Ana jî îro em ê navendekî nû ji navendên xwe, saziyekî nû ji saziyên xwe ya hînbûnê û zanîngehê yanî zanebûnê, navenda çavkaniyên zanîngehê. Navenda me bi navê Neçezê wî vebibe. Bi navê Desteya Perwerdê li Herêma Cezîrê em vekirina vê navenda çavkaniyan di Zanîngeha Rojava de pîroz dikin. Ev gav gelekî girîng e û di nav xem û xeyalê me ê ji kevn de bû. Ana em karin bi serbilindî bêjin em qonaxê xwe, qonaxê xwendinê gişa temam dikin. Seretayî, navîn, amadehî giş bûn bi zimanê kurdî. Navenda me gavek ji wa gavayî, ew gavin keda mamosteyan, ew ew keda pîroz û em li we pîroz dikin îro vekirina navenda amadekirina çavkaniyên zanîngehê. Em vekirina vê navendê li hemû kedkar û xebatkarê ku di asta perwerdê de kar kirine, kesê amade, kesê hîn di dilê me de ne, kesê ku ji bo bilindkirina asta perwerdê, ji bo destxistina mafekî şehîd ketine, em li wan pîroz dikin. Thank you.